Belê temaşevanên hêja mijarê em berdewam dikin pêwendiyên Fransa û Kurdistanê. Seredana Serokwezîrê Kurdistanê bo Fransayê Doktor Hozan Etrûşî şarezayê karûbarê Fransayê li stûdyo mêvanê min e. Bi xêr hatî kekê Hozan. Zor spas, gelek memnûn. Kek Hozan destpêkê de girîngiya vê seredanê, seredana Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî bo Fransayê di demek wisa aloz di cîhanê de nirxandina te li ser bike. Destpêkê ez xweşiyê li Kanala 24 dikim bo vê çavpêkeftinê. Xwe dawetnama Ferensa bo Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo ewey biçite Parîs. Ev girîngiyeka mezin e bo serkeftineka mezin e bo gelê Kurdistanê, bo hikûmeta herêmê. Çunke ev îtîrafeka manewî ye bo îlaqatê Kurdî û Ferensî. Wek hinek cenab hîn got zanît pêş sê heftiya Serokwezîrê Iraqê çû Parîs û îtîfaqiyeka miştereka îqtisadî, siyasî, eskerî gel Ferensa girê da و Ferensa divêt Herêma Kurdistan beşdar bît li pêşxistina vê îtîfaqiya ji hemî layana siyasî, eskerî, îqtisadî ji ber hindê ev ev seredane seredaneka zora giring e, zora muhîm e bo Herêma Kurdistanê û serkeftineka bo Serokê Hikûmetê Cenabê Kak Mesûd. Di warê dîplomasiyê de KK Hozan niha Serokwezîrê Herêma Kurdistanê li Îmarat bû. Belê. Çendîn hevdîtinên giring ên ku li Îmaratê pêk hatî hebûn. Serokê Herêma Kurdistanê seredana Tirkiye kir. Niha Serokê Hikûmetê seredana Fransayê dike. Yanî di warê dîplomasiyê de ev hevdîtinên ku di asta herî bilind de berpirsên Kurdistanê rû didin, yanî ji bo Kurdistanê pêgehekî çawa didin nîşandan? Rastî ev e, bo Kurdistanê pêgeheka zor a giring e. Eke bêne ne behsê qanûnê dewlî bikeyin, wextê qewareka yan dewletek nehatiye îtîraf pê kirin, teamuleka nêvdewletî gel welatekê wekî Îmarat biket, Ev tecemua erebî li Îmarata çêbûy zîyatir 200 dewleta bû. Serokê herêmê zorbey va serok welata dît, îlaqatê xwe gel Kurdistan nasand bi va dewleta. Cenabê wî çû dê çîte Ferensa û dewletê dî û serokê herêma Kurdistanê cenabê Kak Nêçîrvan Barzanî li Tirkiya. Ev e bo hindê ye ku doza miletê Kurd pêş bêxît û we qewara herêmê Kurdistanê binasînî te va dewleta ku em em rast e em qewarek federalî ne li Iraqê bes em mewcûd în, em feal în, em hez keyn îlaqatê Kurdistanê digel dewletê ecnebî Ewropî û Xelîcî pêş bêxîn û em hazir în îlaqatê aborî û siyasî û eskerî gel Kurdistanê û em şên hewkar bîn yarmetiya we bideyn gel Iraqê îlaqatê xwe baştir bikin. Kekê Hozan herwiha mijarên sereke ê ku li ser mêza hevdîtinê ya Emmanuel Macron û Mesrûr Barzanî de çi dibin, nirxandina te ser wê çi ye? Xwedê ez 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 bawer im yek ji va mijara serokê Serok Macron divê bizanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê îlaqatê wa gel Bexda geştine çi astekê. Ev îtîfaqa ka Hikûmeta Herêma gel Bexda kirî, Hikûmeta Sûdanî li ser li ser dirûst bûy geşte kîrê. Îtîfaqa neft û gazê dê geşte çi biwarekî, îlaqatê Hewlêrê û Bexda geştine çi biwarekî ev e yek. Layanê duwem ji vêt bêşte serokê hikûmetê ew îtîfaqa ka min Ferensa li gel Iraqê kirî em şerîkatê Ferensî Total û ewêt enerjî dêne dêne Iraqê. Hes Hewlêr dibîte binaxeyek, qaîdeyek bo Iraqê. Divêt Kurdistan beşdar bît li vê li vê prosê. Ev ev mijarek iqtisadî ye, siyasî ye û her wisa zanin eskerî Ferensa sipayê wê yê li Kurdistanê, yê li Tirkiye, dosiyeyê eskerî NATO yê destê Ferensa de, Iraq û Sûriye. Fe divê zîyatir îlaqatê xwe û hemahengî zîyatir hebît gel herêmê û ev e ez bêjim va layana yanî. Kekê Hozan her wiha tê gotin ku di vê hevdîtina Serokwezîr Mesrûr Barzanî li gel Serok Macron de mijara aboriyê, mijara danûstandinên aborî di navbêne Parîs û Hewlêrê de bihêztir dibin. Belê. Dîtina te ser wê çi ye? Ez ez bawer im çunke wek wek min got ew îtîfaqa Iraqê gel Feransa kir şerîka Total dihête Iraqê. Kurdistan maşallah nefta lê, gaza lê divêt bizanît beran bû baştir li serokê hikûmetê. Aya eger Total hate Kurdistanê çi asteng çi ew lê dirust nabin layanê meselen tîcarî, îqtisadî çi muşkîl îşkal lê dirust nabît eger eger hatin û we berhem hînan kir li Kurdistanê hikûmeta Kurdistanê em hez keyn hing agadar bin û we hawkariya kompaniyê me bikin و her wisa ye. Ez ez dixwazim wê yekê bizanibim Kekê Hozan mesela Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê taybetî piştî pêkanîna kabîneya nehem gelek caran destnîşan kiriye ku aboriya Kurdistanê divê hevreng be. Ne bes girêdayî petrolê û neft û gazê bê. Her wiha berhemên çandiniyê, berhemên din ên Kurdistanê wekî hengivîn. Gelo Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl yek dide ku ev berhemên çandiniyê Herêma Kurdistanê bigihin Ewropa jî? Belê, belê. Eva, eve ez bijim eve êk ji wan mijara jî ke ku nek tenha mijarê eskerî ye û siyasî ye û iqtisadî ye belku mijarê ziraî ye. Yanî berhemê kuştukalê Herêmê Kurdistan rêka Carrefourê me dît çawa gehande dewletê Siûdiye û Behreyn û ewa tişên meselen serokê hikûmetê ez bawer im berhemê hingvînî û tirî berhemê kuştukalê dîket herêmê Gel kompaniyêt Ferensî baxvî çunke dîdareka hey gel çendîn layenê siyasî li Parîs gel muhafiza Parîs Anne Hidalgo ez bawer im dê va mijara gel axvît û dê hewl det ku berhemê dît kuştukalî li Herêma Kurdistanê bigehînte Ewropiya û Ferensa û dewletî dît Ewropî. Ev êk ji wan mijarê giring in û heta noke serkeftî bû cenabê Serokê Hikûmetê li vî biwarî ve. Kekê Hozan her wiha niha Fransa pêgehek gelek bihêz di asta navneteweyî de got heye. Yek ji pênc welatên Encumena Asayîşa Navdewletî. Yanî danûstandinên wisa nêzîk di navbeyna Hewlêr û Parîsê de Alîkariyekî çawa dide pêgeha Kurdistanê, tu çawa dinirxînî? Wellahî eve eve tiştekî zor giring e. Dewleteke zilhêz, dewleteke xawen vîto li Encûmenê Asayîşê û yekî ji wa dewleta ku Ewropa 27 welatê Ewropî bi rêve dibet. Yanî serperiştiyara Îtîhada Ewropî diket gel Almanya. Em Fransa şêt navendgîriyê biket navbeyna Hevlêr û Bexda û îlaqatê me digel Bexda baştir ket, bîta wek terefekî sêyem. Her di vê derbarê de min dixwest ez bizanibim kekê Hozan Noa, yanî peywendiyên di navbeyna Hewlêr û Bexdayê de bi mixabinî ve gelek caran rêkeftinên ku di navbeyna Hewlêr û Bexda de têne kirin ji alî Bexda ve Paşî paşguh têne xistin, nayên dîtin, ew xaliyên rêkeftinê nayên cîbicîkirin, heta destûr nayê cîbicîkirin. Yanî aliyekî sêyem, yanî welatekî wekî Fransa dikarî çi bandorê, bandoreke pozîtîf, erênî di pêwendiyên di navbeyna Bexda Hewlêr de bike? Belê, cenabê te rast bijît. Ew îtîfaqa exîrê hikûmeta herêmê gel Bexda kir zor xal hebûn ku mesleheta Herêma Kurdistanê êk xwe êk ji va xala cêbecê nekir. Çûna serokê hikûmetê bo Parîsê û îhtîmala dawayê lê biket ku bêt û zextekî li hikûmeta Iraqê biket ew dawekariya li gel wa ew ew rêkeftina hikûmeta herêmê gel Bexda encam day wek de'mekî biket û bîta terefek terefek ji vê îtîfaqê çunke Ferensa welatekî zilhêz e şêt tesîrê li hikûmeta Iraqê biket û bîta terefek ku hikûmeta Iraqê razî bît hindek xala cêbecê biket û evê zexta iqtisadî û û li ser eskerî û û abloqa aborî li ser Herêma Kurdistanê dîr ket. Ferensa şêt we bikin. Belê spasiya te dikim Doktor Hozan Etrûşî, şarezayê karûbarê Fransayê ku li stûdyo tu mêvanê me bû. Zor spas memnûn.